Li kolanek wanê em rastî dengê meya Siyabend Gülerê 13 salî hatin. Ew tevî temenê xwe yê biçûk, bala rûnişvanan kişand bû ser xwe û li derdorê xwe hejmarek guhdar kom kiribû. Li kêleka wê birakê wî Siyabendê 9 salî jî hebû û bi hevra li meyê dixistin. Dema yek diwastiya yê dî dest pê dikir û dengê bilûrê di nava kolanê de belav dibû. Wallahi me radyo İlbanê lê dixim. Cahigîtê Cemo, Xelîl Abdule, Çetin Hoca û wala zafê. Siyabend û Samet kurên Çetin Gülerîn ku ew wek Çetin Hoca tê zanîn meyzanekî hêja ye. Wî zarokên xwe jî fêrî meyê kiriye. Mîna xwe ew jî kirine şoptarên hostayê meyê Egîdê Cimo. Ji bo Kurdan mey jî mîna dengbêjiyê bi qîmet e. Ji ber wê bandora dengê meyê li ser guhdaran mezin e. Guhdarên ku li kolanên rastî dengê meyê dihatin diketin nava xewn û xeyalan da û pêra diçûn rojên berê. Rastî dilê zaf şewitî sot yani çünkü sala 1970 da li gund rahmetî babam min wextê guya xeda radyo Iraqê û ya Êrîvanê şengê heta vê gavê bîra min de çi gava dengê wisa gulê dibin heqetan dilê min sujîdin yani. Samet û Siyabend canan li gor dilê xwe canan jî li gor dilê guhdaran li meyê dixin. Zilamekê ji Samet kilama Helepçê xwast û wî jî wiha dest pê kir. زمانی گنده ظلم اکل ده مهبی دائم بلیلید گود او هات بیرامه یعنی جوات آداجی درنش تخاری بوم بلیلید گو دهوات آدا مثلا خیشه دهوات چه ببانو بوم عینی واسه بلیلید گو زن کیف ما پیرات ها Siyabend Güler dibêje ku ew dixwazin vê hunerê bidin berdewam kirin û diyar kir ku xwedê derketina meyê xwedê derketina Kurdbûnê ye. Fikrê me û gotina me em dixwazin ku Kurdê me goya xwe birine sanat û nehêlî ku muzîksyen jî sanat ya boş herê. Her du birayên meyvan piştî dibistan dibe batlane, ew ji bo debara xwe û berdewamiya muzîka Kurdî li kolanên wanê meyê dixin. Ew dixwazin zêdetir rûnişvanên Kurd li muzîka Kurdî xwedî derbikevin. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.